Rêveberê wê rêzdar Hîwa Efendî ye li gel me mêvanê me ye bi spas ve tu bi xêr hatî kak Hîwa. Spas bo amadebûna we. Gelek taybetmendiyên cudatir di şeşemîn pêşanga Haytêkis de tên dîtin. Ya ku wekû hikûmet pêtivî pê ye di nava vê pêşangehê de şên sûdê ji çi bibînin? Zor zor spas kak Hawar. Berê xwe bikenê eger yanî pêşangayê teknolojî çi ne? Pêşangayê teknolojî cihek e ku kompanî ew berhemê ku nûke heyî tîn pêşkeş dikin ku muşteriyê bo peyda kin û her wiha ew berhemê ku dil ayendekî nêzîk kevne bazarî pêşwexte dilê re bînî. Yanî teqrîben tu çê bêjî pêşangeh sefereke bo duwarojeka nêzîk. Yanî tu dilê re tiştekî bînî ku îhtimale du sê salê dî dil bajarî bînî. Bo çi ev tişte bo hikûmetê muhîm e? Ev rûke dinyayê şerê dinyayê şerê dîjîtalî ne. Iqtisada dinyayê iqtisadeka dîjîtalî ye. Hikûmranî li dinyayê hikûmraniyeka dîjîtalî ye. Eger mulaheze bikin Haytex ev sala teqrîben hemî kompanyayê teknolojiyê zanyarî ku lêre ne. Yanî xwe ew ê ku tiştê dî ji çêkirê dî her behsê AI tê ken dibêjin ev eşya tê de. Belê. Uca hikûmet sistemê muhim bo hawlatî çêdiket em jêrxaneka zor muhim çêdikin û şolêt muhimtir dil kabîna deyê inşallah hine cêbicîkirin çunku kabîna neyê em zor bi jêrxan vebûn. Uca pêşangeheka wekî Haytex ew cî ye ku em îş weke hikûmet dên berê xwe kenî ka ew tiştê ku kompanya heye û em şên sûdê lê bibînîn bo hikûmetê çi lê heye. Ew tiştê ku ew ser şol dikin bo duwaroj çi heye ku em nûke bizanîn heye û em îş eger pêdawîstiyekî me bi kerê taybet hebî tên em pêşwexte bizanîn ka wan çi heye ciheke ku yanî dawakirdin û hel hemiyê li cihekî xirbe bû. Baş e nûke ku em destpêka pêşangehê de ne têkem roj ra sê rojê dî jî li pêş in. Wata eger em bên pênc pêşangeh me yên derbas kirîn. Ew karên hingû kirîn heta nûke di biwarê pêşkêşkirina xizmetguzariyan bi bi teknolojiyaya nû heta çend ku sûd ji wa kompaniyên beşdarên demên çûyî dîtine, pêşangehên çûyî dîtine kak Hîwa? Ev xwe ez hez dikim zanî fermanga teknolojiya zanyarî ev xwe nemetê şolê wî û terîqê şolkirina me em xwe wekî kompaniyekê ne. Yanî kompaniyekê eger tu bêjî na fermanga teknolojiya zanyarî tu nabînî bijî ev e mudîr am e û ev e mudîr e û ev e reîs e. Ne. Em tîm tîm in. Yanî na fermanga teknolojiya zanyarî wekî kompaniyeke hikûmî ye ku bo qazancê şol naket. Qazanca me ew e ku em qazancê bigehîne xelkî. Wê em xwe wekû fermange em li teknolojiya em xwe li astekê zor zor berzîn. Û gelek kêm diqewimît ku em nav pêşangeha tiştekî we peyda bikin ku me bi xwe hageh lê nebûbîtin. Tiştekî zor kêm nebîtin. Bes pêşangeh bes bo me wekû hikûmet niye. Em em wekû hikûmet diviya seporta pêşangehekî ho bikin. Çunku pêşangeheke ho dê bîte sebebê hindê ku kertê taybet ew ê ku taze pê re digehin dê sûdê lê bînin Ku bîte temamkerê we jî harîn gû bikin. Da harî hikûmetê bikin ku hikûmet berev pêştir biçît. Baş e. Erkê me ev bûye ku em jêrxana pêwîst çêkein, Baş e. sîstemê pêwîst çêkein da ku kertê taybet bişêt harî me biket. Baş e. Hindek tiştek em çênekin kes neşêt harî me Baş e. biket. Wextê ku tu behsî di astekî dikey wekû wekû Fermangeha Teknolojiya Zanyarî wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê di astekî berz dane bi tîma xwe ve bi wan projeyan hin pêşkêş dikin, bi wan xizmetgirên pêşkêş dikin. Baş e em di çi qonax dayne? Me çendî dî maye em bêjîn em li em li lûtkeyê ne êdî. Em di asta pêtivî dayne. Eger ev pirsyara cenabê te destpêka kabîna nehêl min kiriba da bêjim em eger bêjin 10 derece ez dibêjim te em derece duwê ne. Ev rûke ez bi dilniyayê ve dibêjim te em li beyna heft û heştî. Heft û heşt. 78 yanî şolekê hin zorî hatiye kirin li jêrxana dijîtalî ya hikûmeta herêmê li Û vê tî em kabînê. gehîne çendê? Û yanî eger em bigehîne nehê yanî em li mistewakê zor zor berz dibîn. Baş e. Axirîn berhemê ku me wekû hikûmet bo hawlatî çêkirî appê KRD Pass e. Erê. KRD Pass dê welê ket ku xizmetguzariyê hikûmetê dihêne nav telefona xelkê de nûke bo nimûne ew kesê ku mûçeyê werdigirîtin hemî mûçê wî li appê xwe de dibînîtin. Her kesekî ku kompanya hebîtin kompanya wî ya nav appê wî de ma wekî zorê nêzîk çend kehreb te serif kiriye dilwêrê bînî parê av û kehrebê dişê helwêrê bidey tevî di ceza xwe nû bikeve di helwêrê nû bikeve. Yanî ev e li vilekê zorê pêşketiyê hikûmraniya dîjîtalî ye ku em li hikûmeta Herêmê Kurdistanê gehiştînê. Ewiş dê welê ket ku Kurdistan eger bêt tu muqarene bikî gel dewletê xwe diravsê tu nûkê mesela çeke wekî KRD Pass bes Îmaratê hey, Singapura yê hey, hinek dewletê Skandinavî jî yanî dewletê dinyayê Yani hemî dewlet neşim gehne wê astê. Hemî dewlet negehiştîne yani tu hesab kê li pencê deste tê naperin evê ku geşte vê astê. Başê. Wica şolekê zorê jêrxanî hatiye kirin ku xelk nabîntin bes li kabîna dehê tu dê berhemê van hemû şola bînî ku li kabîna neyê hatiye kirin. Başe. Bila ez li ser ser KRD Pass rabiwestim ew berhemêt ku dê welatî bibînin di kabîneya dehê de kak Hîwa. Te behsî çend nimûne kir parê avê danê û serifkirinê. Kehreb serifkirinê bi mobayla xwe de wata dibînî bila xelk zêdetir. Çi erd bi navê te ne, çi trombêlê bi navê te ye, parê xeramatê di mirûrê ve hemî ev e 5 li setê ew tişta ye ku dihêne tê de. Baş e. Em hêviya kabîneya dehê ne ji bo ku em startê dî dest pê bikin yan em çi qonaxa me destpêkirî me ya destpêkirî ya ku ew KRD Pass bête tomarkirin. Bes mebesta min Sûdbînî ji wan xizmetguzariyê pê re rekê re têne pêşkêşkirin. Pirsiyareke zor e baş e. Da ku xizmetguzarî bikevine KRD Pass lazim e ew sîstemê palpiştê wan çêbin. Mesela bo çi mûçe asan bû bo me ku em bîne di nav KRD Pass de? Çimku sîstemê mûçe navendî ji fermangê me yê çêkirî ew ku mişka me û Bexda pê hel bûyî. Çimku ev sîstemê dîjîtal ya hazir e tu rehet dişê hîne nav KRD Pass de. Yan bo jî tu diçe eger kompanî bi navê te bin li wêrê bînî çimku sîstemê tomarê kompanya me yê çêkirî, me pêşketiyê çêkirî rehet dişînî hîn dide. Hemî van sîstema êk û êk em dê xilas kein û dê hînet KRD Pass de. Kurt û muxteser ka kawarege bo birayê xwe bêjim eger bête bîra te berî nûke gelek xelk de digot sîstemê yek pencereyî sîstemê yek pencereyî bê tête bîra te? Ez di bo çi hezaran xelkî mecbûr kem bîşte ber yek pencerê rabastît. Ez dê bi hezaran pencerê li ser telefonê wan bi wan vekem. Kawate ji sedan pencerê ku muameleyek me derbas dikir bû yek pencere. Piştî wê pencerê jî ew jî nema hate li ber destê te mobaylê de. Çend eger bi jimare bizanîn çend cûre xizmetguzarî ne ku dê pirêka mobaylê de bi hemiyan keyn wa pencera daxin yê ku derve. Ev pencereke zor e baş e. Berê xwe bikêne hikûmet birîtiye nêzîkî 350 heta 500 xizmetguzariya ku pêşkeşî hawelatî dike. Belê. Vêca da tu bi şey van xizmetguzariya dîjîtal ke tu lazim e lê bigirî ka kîşk muhîmtir e carê. Kîş tesîra wî pitir e û biryardan sera hindê ka kîş muhîmtir e dê zivrê te ve nika zurûfê te çi ye. Bo nimûne li Herêma Kurdistanê muşkila me du bişkileka darayî bû. Bi hindê ew tiştê ku peywendî darayî bûn bo me ewlewiyet bûn. Sîstemê payroll e, sîstemê kontrolê xercê ye, proje hejmarê min e. Çimku bo xelkî di muhîm in. Proje ronakî ye çimku kehreb bo xelkî muhîm e. Wêca esasiyat wextî înfrastruktur û jêrxan te çêkir û te ev xwe çêkir paş li her kabînekê tu lazim e lê bigirî ka kîş xizmetguzarî dike Hazir bûye. Çimku berhemiyan re nageyî. Yanî kabîna dehê her 350 xizmetguzarî nabine dîjîtal. Bi hendê hikûmeta pêwîstî 20 sala heye. Ew qonaxa bo nimûne Elmanya yan Swêd gehiştiyê, xwe kabînekê negehiştîne. Ev e 20 sal e ser şolke, 30 Wata sal e ser wextekî şolke. vekirî yê heye heta em wan 250 heta 300 xizmetguzariyên keyne nav Bizzabit. KRD Pass de. A. KRD Pass dibîte wekî dibîte appekî ku hezar tişte dê bo te ketin û dê fetre fetre tu tişte nû bibînî. Baş e. Ev rokê a parê kehrebê ye, ev rokê tu dê bî xeramatê mirûrê bînî, ev rokê tu dê şey meselen îcaza xwe nû ke ve. Bes he He fetre fetre tu dibînî çekê nû lê zêde bû, plan ew e. Baş e. Kak Hîwa, ev e ev e di wekû karmendê hikûmî sûdê jê dibînîtin, karmendê kerte taybet sûdê jê dibînîtin. Ne ev hemî hawlatî ye. Hemî hawlatî dibe xwe KRD Pass da. KRD Pass bo hawlatî ye. Tu tomar biketin. Ez behsê ez behsê esen karmendê hikûmetê nakim. Niştecihê Herêma Kurdistanê. KRD Pass cisreke cisreke pireke li beyna hikûmet û û hawlatî mubaşereten. Baş e. KRD Pass sê şola bo te diket kaka wer. KRD Pass ewelen ferz esen ferz ken û ket te 300 xizmetguzariyê dîjîtalê teyn. Eger tu xwe logîn bikey, ma ma ne tu vê xwe logîn key? Belê. Di ku tu xwe logîn key? Ê, ew Xwe sara qewil niye welatiyane. 300 ca tu username password ber tel tel ber bî. Belê. KRD Pass dêwelê ket tu her sed xizmetguzariya bes bi yek app logîn bî xilas. Baş e. Wekû logîn. Du, herçî dokumente dayne min dihêne tu de. Yanî dibî te hewiya te ya dîjîtalî ku tu şey ser te re nîşê bidê. Tu muhtacên çi hewiya helgirî? Baş e. Ev rêka wê wê epê ma min dike tu şey nisal ke dêbînî. Di nîşê dey ew dizanî ku te ceza sayiqê heye yan niye, Erê. dizanî te xerab. Yanî ew dibî te hewiya te. Erê. Sê, xizmetguzariyet hikûmetê wê ku min behs kirî dê hêdî hêdî hîne tê de. Erê. Ew ê ku min nûke behs kirî nûkirina ceza sayiqiyê ye, parê ava kehrebê ye. Tu berê xwe bikî ka çi erdekê bi navê te ye, çi trombelekê bi navê te ye. Yanî bi hezaran şola dê bo te ketin. Ev sê tişte ne. Baş e. Ev e di biwarekî. Eger em hûrtir biçîne ser, kert kert biçîne ser, di kertê geştûguzarê de, di kertê perwerdê de, di kertê jîngeyî de bo teknolojîkirina van kertan yan ew xizmetguzarî di wêrê de têne pêşkêşkirin em çi qonax dayîne em çi dikeyn? Wekî hikûmeta Herêma Kurdistanê. Eger ez eger ez pirsyarê dirust têgeşt bim, yekî ji tiştêt ku yekî ji kêşêt serekî kompaniyêt Kurdistanê ku neşên Kurdistanê şol ken ew e ku bo prosa şolkirinê pêwîst e proseke hay bêjine KYC yanî lazim e tu da tu bişêy meselen ferz ke kompaniyek dêtin xizmetguzariyeka temînê de te ka kawarî. Lazim e Tu te bibînîtin. Lazim e karta nîştimanê te li te werbigîtin. Lazim e te çek biketin, istinsax ket, melûmata biketin ku ev prosa muşterî xwebinase ye yan KYC ye. Ev prosa zora qurs e. Kompaniyek da ku bişêtin mesela 1 milyon kesê bibînîtin pêwîstî bi xerceka zora heye li office space a, li Hewlêr e, Duhok e, Akrê ye, Zaxo ye. Xercê wî hinde zor e ku ew kompanî neşê çol ket. KRD Karînan tu dil mala xwe bê ku tu serdana vê cihê bikey di rika kerî peşî logîn bî û re'sen melûmat li beyna te û kompanî dêne gorîn û tu dê welêkê ku ev kompaniye bişêt kerteyê geştguzarî pêş bixît xizmetguzarê temînê bidete te xizmetguzarê sihê bidete te bi vî şiklê ku tu şêwelê bikey ku kertê taybet hin hêz hebîtin da ku harîte biketin welat avedan kin. Baş e kak ya em nika di wextekî de behsê teknolojiya herî pêşkeftî dikeyn û ya ku derbazî Kurdistanê be ya ku ji Kurdistanê jî derdikevîtin em destpêka werzê xwendinê dayne jî wekû perwerde di çarçoveya hikûmeta Herêma Kurdistanê de jî fokusek ketiye ser ku ku sîstem bête dîjîtalkirin. Em nuka çi dikeyn wêrê? Yekî ji tiştê zor muhim ku li welatekî tiviya bête kirin da ku prosa dijitalbûnê baş birêve biçît ew e ku lazim e tensîqeka zora mukum hebîtin li beyna ev cihetê ku bi şolê digitalization rad bin. Bes ev mena ew niye ku bo nimûne fermangê me zorê meşgûl e. Eger wezaretek bişêt şolekî baş biketin bêyî ku muhtacî me bîtin dirist e îhtimal ew sîstem seta set bi dilê me nîne. Îhtimala ev sîstem seta set ser esasê baştirîn teknolojiya hatî çênekirin. Bes ew sîstem yê xizmetguzariyekî pêşkeş kin ku ya zerûrî ye bo vi merhela Kurdistanê. Ew şolê ku Wezareta Perwerdeyê kirî vi carê ez spasiya cenabê wezîrê dikim Doktor Alan ku ev şoleya kirî çiya çêtir bît, çê çêtir bît bes ew şolê ku biradera kirî li vi mecalê şolekî zor zor baş e. û ya zarûrî ye bo ev merhela Kurdistanê, bes em çend çêtir lê bikin înşallah li kabîna dehê. Gelek spas Rêzdar Hîwa Efendî Serokê Fermangeha Teknolojiya û Zanyarî spas bo wextê te daye me serkeftî bin. Ji van em di wextekî de behsî vê pêşangehê dikeyn ku yekemîn e li ser asta Iraqê û şeşemîn e li ser asta Rojhilata Navarast wekû pêşangeha navdewletî Haytex ku bo çwar rojan berdewam diketin teknolojiya cîhanî bête vêre sûd jê bête dîtin. Ya vêre jî ku tête xulqandin, tête dirûstkirdin, tête dahînankirin jî derbazî bazarên Iraq û dervey welat jî bibin.